Gundê Omeriya ye. Jêr divê xirbê Mamitê. Tarîxa ku me ji kalkê xwe bihîstiye, heya hatî bavê me, heya hatî niha. Xirfê me hebû berekatê çi bûn? Em ji Şivanê ne. Îşê te li xirbê Mamitê çi ye? Hê me çi me ji xwe re em ji xwe me em ji xwe zilam mêrik in em çav bikin. Em dil ketin hev. Te revand? Em kesaxê dikin, em coh dikin, em tevberniya wehşê dikin. Em paleyê dikin, em rêre was. Şêxo baş bû, feqîr bû, Xwedê jê razî bû, Xwedê tiştî pê. Xedalê yû meretê yû şêxo biroy derewa dikin. Derewa tek. Ew jî ne li gund e, xezal e li gund û melesê jî Erê ha. Em ane. Em Omerî ne bi eslê xwe. Em ji vî gundî ne bi eslê xwe. Em vî gundî mezin bûne vî gundî. Em çûk bûn me hevdû kir û em çûn Sûrî. Em li Qamişlo 30 salî man.